Li Rojavayê Kurdistanê tevîbangên malbatên xebatkar û siyasetmedarên revandê ji alî milîsên PD ve hîn proseya revandina xebatkar û siyasetmedar û çalakvanan û medyekaran bi armanca terûrkirina jiyana siyasî û qedexekirina behskirina rastiyan, veguhestina rastiyan bin pêkirinên nandozên PKK û rêxistinên bi ser ve berdewam e. Di çarçoveya vê siyasetê de Rojayînê 21 Gulan 2021 de demijmêr 8 êvarê Abdulgafar Mihemed endamê Encumena Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji alî milîsên PD ve hate revandin û tawekenha çarenivîsa wî nediyar e. Herwiha roja çarşemê 17 Mijdar 2021 milîsên PD endamê Encumena Şax ya PDKSê Abdurrahman Îsa ji taxa Şêx Meqsûd li Helebê revand ku ew bixwe ji gundê Cilîbrê li navçeya Şêra we li Efrînê ye. Li aliyekî din hîn çarenivîsa hejmarek mezin ji siyasetmedar, çalakvan û rojnamavanên Kurd devî kosal û dem li ser revandina wan re derbas dibe nediyar e. Enekesê di destpêka danûstandinên Kurdî lîsteyek ji navê revandiyên Kurd yên ji alî milîsên PD ve hatîn revandin pêşkêşê Amerîka gerentorê danûstandinan û mezlûmkûbanê gerentorê PNK kir. Ew jî her yek ji Behzad Dorsin endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, Nîdal Osman endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, Cemîl Umer serokê Hêzên Demokratî yên Kurdî li Sûriyê, Ahmed Osman Sîdo endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, İdris Alo endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, Fuad İbrahîm endamê Emîdariya Giştî ya Nekesê, çalakvan Emîr Hamid. Herwiha milîsên PD ne tenê siyasetmedaran direvê navçarenivîsa wan diyar nake, lêbelê hejmarek ji siyasetmedaran di nîva rojê de terûrkirine. Milîsên PD û nandozên PKK bi van kiryarên xwe yên hovane ji dema rêveberiya deverê ji rejîma Sûriye wergirtine û tanha berdewam dike. Armanca wan ya sereke tunekirina jiyana siyasî li Rojavayê Kurdistanê ye û valekirina deverên Kurdî ji xelkê ve ye. Şirovekar û çavdêrên siyasî dilgiraniya xwe ji pêşa roja Rojavayê Kurdistanê didine diyarkirin û dibêjin ku PD bi tenê xizmeta dijminên gelê Kurd dike.